navê hevşaredariya bajarê mezin, ser navê partiya me û saziyên me, di serî de jinên Qelqeliyê yên tekoşer, dayikên aşitiyê û yek bi yek hevalên me yên jin ez bi rêzdarî silav dikim û dibêjim hîn bi xêr hatin ser seran ser çavan hatin. Hevalên me yek bi yek got, rastî axiftinên wan ji bo me gelek qîmet bû. Ez jî hez kim bi gotinekê Rindêxanê ve dest pê bikim. Gotibû, Ez ti car teslîm nabim destê neyar û ez jiyanekî bê ar nakim. Em jî îro dibînin ku ev tekoşîna me ya gehiştiye vê astê bi pêşengiya jinên Qelqeliyê yên tekoşer yên ku îro teslîmê neyaran nebûy hatiye vê astê. Ji ber wê yekê ez dibêjim jinên Qelqeliyê her hebin, hûn her hebin. Îro yekê Îlonê ye. Yekê Îlonê wateya wê ew e ku aştî ji yên ku heskin aştî were ser vê erdnîgariyê, yên ku heskin aştî were vê cîhanê îro taybetî tekoşîna xwe pêş têxin. Navê vê rojê Roja Aştiya Cîhanê ye. Wekî jinên Qelqeliyê yên ku em bêjin jiyana xwe ji bo aştiyê feda kirî, bi saya wan îro li ser vê erdnîgariyê em behsa aştiyê dikin. Hêviya me ya aşitiyê ya civakekê demokratîk di dilê me de roj bi roj mezin dibe. Em jî li vê qadê de soza xwe dubare dikin û soz didin, heya ku aştî tê vê axê, tê vê ser vê erdnîgariyê, em ê her tim berxwedana xwe berdewam bikin. Wekî Rindêxanê em ê bi rihê tekoşînê ve li her qadan de em ê qadên jiyanê vekin û bi jinan ve em ê bajarên xwe rêve bibin, bi jiyana jin jiyanê, jiyan xwe bi rêvebirinê ve em ê qada xwe bi rihê jinê, bi zanîn û zanebûyîna jinê û em bêjin bi fikriyata jinê ve em ê bixemilînin. Îro em spasiya hevşaredarên xwe dikin ji bo ku ev derfet ji bo jinên Qelqeliyê kirin. Em ji bo meclîsa xwe ya jina û ji bo xebatkarê polîtîkayên jinan jî em spasiya xwe pêşkêş dikin. Her çiqas îradeya wanê heskin gasp bikin jî, Her çiqas îro destketiyên jinan heskin yek bi yek bigirin jî ev qayyûmên avêtine ser îradeya gelê Wanê, ev qayyûmên ku îro avêtine ser şaredariyên gelan her çiqas em bêjin qadên jinan yek bi yek bigirin jî em ê li her qadan dîsa qadên xwe yên azad, cihên xwe û navendên xwe yên azad em ê vekin. Em li vir bersivekî xurt jî didin. Ev tevlêbûne, ev tevlêbûna bi laçikên spî jî em dizanin bersivekî mezin ji bo gaspkerên îradeya gelan em bêjin bersivekî gelekî mezin e. Dîsa em ji bo dayikên xwe yên aşitiyê, ji bo jinên qelqeliyê yên tekoşer, ji bo hevalên xwe yên civan em spasdar in. Hûn bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Ser navê dem Partiyê we hemûya dil û can silav dikim, dayikên aştiyê, hevalên ket dane hûn ser çavan ser sere natine. Yani tabii ku gotin tu xeberdanî bikî min Rindexan nêrî, navê Rindexanê têkoşînê de herê ciyê mezin girt. Dîrokê de Rindexan duh Sebahat Tuncer, îro Sakîne Kurtpınar lê rojê dinê jî her jin tekoşînê re mildayneyekî mezin didin. Belê van axa de em hebûn û dengê jinê, rengê jinê hebû. Ku jin nava jiyanê de bû, erê jiyanekî hevpar, jiyanekî azad hebû. Îro Hem şarederiyê me em dizanin em hişekî herî mezin didin lê em dêjin em jin her aliyî de hene. Îro her laçikek spî me avîtiye îstîxa em dizanin tekoşînekî herî mezin me da em ê bigihîjine asta xwe wî aştî wî welatê re em ê bînin. Erê em dizanin em qerarlî ne lê em înatçî ne jî. Em dizanin em jin bînin. Serî de dayikê me tu car ji bo dengê aşitiyê dengê aşitiyê tu car nehiştin ser ji bo dayika jî spas dikim. Erê min goya duhê navê Rindexan bû navê Sebahat Tuncer bû îro navê Sakîne Heval e lê hemû hevalên cî digire meclîsa jina her tim ked emekî mezin didin keda we sax be heval. Muhaqqaq em jin ew jiyana azad em dijin em ê ey bînin vî axê dilê û canê we sax bin ser çavan ser seran dîsan hatine.